Belê guhdarê me koşeya me yê dirêzê de koşeya bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê hevkara me Seyran ji me re hin bûyer yan jî hin nûçeyên ji cîhanê amade kirine. Belê Seyran te çi ji me re hazir kirî îro? Belê Neda ya yekemîn dibêje ahengek li Brîtanya ji bona şahê bedewbûna berxan hilbijêr hilbijartin yanî. Li bajarê Berkshire li başûrê Brîtanya her sal dibêjin ahengekê çêdikin ji bona kê wek Bêmelik Cemal ê Berxalê çêdikin cageyê wek dibêje gelek munafesê heyî di wir de her yek û hesebî bêberxa wî ya a xweşik e a mezin e a gelkî ye enîq dibêjin hesebî mudêlatê gojwar çêdikin ji ber wilo cakê Ev çiga navbera wa çê dibe ji bona kê Melik Cemal ê berxa ixtiyar bike em kêmî berxa bûn leno. Belê Seyran kî bi ser ket? Hîna nedan xuyanî kirin. Neda geşter bêjin bekî bi ser ketê wiya nas bike. Ê min got belkî. Rastî Seyran ew ez dibêjim ecnebî bi taybet çi heywanê ku xwedî dikin ewaya nava li wa dikin ji ber wilo min ji te pirsî ka gelo navî na de hatî xuyanîkirin ya na. Nûçeyeke dijî merheyê guhdarê me di meh di navbera du cêwiyên bira de. Li gorî rojnameya Daily Mail dibêje wêya gelek wêne belav kiribûn ser jinek bû Amerîkî ewaya du cêwî jêr çêbûn du cêwiyê birane de dibêjin tew em heqîqî lê du meh di navbera wan de hebûn. Ji ber ku ew êşa wîladetê yan jî qolincê tênê dê wextê ku ê ewil çêbû sekinî pêr wêya nema êşê xwe jê anîn û piştî heft heftiyê din zaroka didwa anî. Seyran ez dixwazim nas bikim bê gelo herduka meha niha temam kir yan jî yek temam nekir çêbû dûra êdî çêbû çawa bû? Yekî neh meh temam kirî di orta meha niha di çêbû û piştî heft heftiyê din êdî jî çêbûye û bizîşk ser vê yekê dibêjin mucîzeyî. Nûçeyeke dijî bi mer heye neda dibêje jineke Amerîkî dibe timsalek bi sedema nexweşiyekê. Ev jina Amerîkî neda li gorî dîsa rojnameya Daily Mail ya Brîtanî dibêje ji bo nûçeyan dibe ev jina Amerîkî bi navê Ashley emrê wê ya temenê wê 33 sal e. Ji ji wîlaya Georgia ya Amerîkî nexweşiyeke pêr heye gelekî kêm çêdibe jê re dibêjin nadir. Ev nexweşiya ya her 800 kes yek ji li seranserî cîhanê hew 800 kes tenê pê dikevin û ew jî yek ji wan e çi şans li ser wê ya. Ev keç jinaya ava bi navê Ashley di jê re dibêjin mutelazîmet el-recul el-hecerî yanî dibe wek kevir bi sedema vê nexweşiyê jî dibe dihêlin reh û damar yan jî edalat. Gelkî eşk bibin wek kevira. Pûç bibin yani. Ev tiştaya dihêlê gok pûçbûnek kamil cerçev yan jî şelelek kamil û dûrakê dimirin jî bi seba vê nexweşiyê. Neda ev nexweşiya hanê hişt go ge Ashley destê wê yayî rastê bi kamil jê bi tev piya jî ev nexweşiya go jê dibêjin telazîmet recul el hecerî. Nûçeyeke dijî bi mer heye neda dibêje jineke pîreke Amerîkî emrê wê ya 97 sal e ji nû ve bawernama sanewî distîne. Seyran inşallah elametê bilind bûn. Em bûn giyayê axwe û xelas bû çi. Li gorî malpera Im Life ya Amerîkî dibêje ev jina 95 salî nema jina û bi xwe bûyî pîr neda û şibhet jî dibêje ji nûh de bawername stendiye piştî gog mecbûr bû gog xwendina xwe bisekinîn 80 salî temam ji ber ku gelkî jî bi dilê wê ya hebû gog xwendina xwe bikemilîne lê wê ya dixwest alîkariya malbata xwe bike ji ber ku diya wê ya bi nexweşiya penceşêrê bû û sê xwehê wê ya hebûn dixwest wanan xwedî bike. Ev jina ev pîra ku me got ya Amerîkî bi navê Tom Bêkma û me got 97 salî ye ku dibêje giya min xewna xwe piştî gelek salên ji min çûyê ji xwendinê û piştî ku min jî alîkariya malbata xwe kir û ez min xewna xwe jî bi cî anî. Nûçeya çara bi me re neda dibêje nimra sîm ya herî buha li cem dewlemendkî Saudî. Kertê sîm neda ev mobaylata xet ya herî gelkî jî buha li cem dewlemendkî Saudî ye. Ev tişta dihêle ku gelekî kêfxweş bû gelekî xwe vî tiştî jî bibîne. Digihê giyayê temenê wê ya giyayê 300 hezar riyalê Siûdî ew xwe gelekî mezin e. Çi sedem ku ew wilo bihayê yanî çima bi taybet sîma Gulco mîna bihayê. Belê neda li her cî tê naskirin ku ev Sîmê wilo li ser malperên Facebookê, li ser mewaqeyê înternetê gelekî tên belavkirin ji bona elanata çêkin. Ev ji ser jî taybet datînin VIP yan ji bona ev kesê gelekî giring. Belê. Xwe qesda te jimara jimara sîmê ne wilo seyran yanî wek em dibêjin reqem reqema telîfonê. Belê neda ew reqema em ser bêjin gelekî cûdayî mumeyez jî cêwaz e lê gelekî buhayî jî ne ji ber ku vê teşîka wê na cêwazbûna wê ya jimarê ziyana bêjim 053970. Ji ber wilo gelekî mumeyez û dibêjin ne gelekî hesan bû ku heya giya vê reqemê ji ber ku gelek munafis jî hebûn dixwestin bigihên vî tiştî lê ew ya bi ser ket û ya ji wasten di hundirê mezadekî di li otêlek Saudî. Seyran ev xet a kîja şerîka tîsalata ye? Belê nas bikin. Belê neda ev zilamê Saudî yê gelekî dewlemend xetaya ji kompaniya tîsalat ya Saudî stand kirî ji wana me got me got 300 hezar riyalê Saudî ev meblexa belkî ne gelekî mezin bi lê bes ji bo vê xeta sîm bi rastî gelekî jî mezin û tişkî fehş jî. Nûçeya dawî bi me re neda dibêje zarokeke Rûsî çêbûye û dilê wê ya ji dervî sînga wê yanî qefesa wê sedrî. Belê guhdarê me Fêrzav ya evaya zarokeke Rûsî biçûk şeş salî ye. Ewaya dema ku çêbû dilê wê ya neda ji dervî sînga wê bi qefesa wê sedrî yanî wilo xuyanê dikir ji dervî sînga wê ya ana li gor wêneyên ana ez pêş te jî kim. Ev nexweşiyeke gelekî kêm çêdibe her milyon zarok yek di nav wana de wilo çêdibe û evaya jî Pêr çêbûye. Rojnameya ya Mirror ya Brîtanî dibêje ku piraniya nexweşxaneyan ew ya istiqbal nekirin ji ber ku nikarin vê emeliya wilo zehmet çêkin ji ber ku ne medmûn e netayicê wêna jî lê yekê tenê ya Boston ya Amerîkî gotiye ez karim vê emeliyê ji vê zarokê re çêkim û erê dayî wana ku çêkin lê ew jî pizîşkê wê ya Dibêjin em nikarin debta dexta wê ya xwînê bikin, dîsa jî ew şandin nexweşxaneyek din. Wek me got ev nexweşxaneya dawî ew şandinê ya Hollywood bû wê karibin jêr çêkin giçê kirin wê dilê wê ya vegerîn hundirê sînga wê ya yê qefesa wê sedr ji ber ku ev tişta dihêle wê biparêze vî dilî. Ev zarokaya dibêje ez dibînim dilê min wextê ku lê dikeve ez dikarim destê xwe jî bidê me û ez gelekî ji vî tiştî ne aciz im û ez jê natirsim qedir ku ez aciz im û ez nikarim herim medresê. Yan jî dibistanê ji ber ku wê te'de lê bê nav zaroka diwilo ew nikare here dibistanê. Tiştê xweş jî dibêje tiştê yê herî erênî di vê rewşa wê de ku diya min jî destê xwe di vî dilê me û dihesti bi van deqatê wêna jî dibê kêfa min gelekî ji vî tiştî re tê û ew bi xwe neaciz ji vê rewşa xwe. Belê guhdarê me koşeya me yê bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê bi dawî bû bi hêvî me got bi dilê we bû.